Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM li ser malpera me yê Facebookê û YouTubeê. Wekî her car wekî her heftane jî ji xwe îro ekîba bernama gundê me hazir e li gundekî ku ew jî girêdayî navçeya Dirbêsiyê yê bi taybet bi navê xwe gundê Umadamijê ji xwe îro em hatine nava gund ta em xelkê gund nas bikin eşîreya gund dîroka vî gundî bi awayekî berfireh bi me re bin ta ku wî jî bi me re nas bikin. Merhaba ya bo çawa yî? Ehlen sax bi elhamdulillah. Em dikarin navê te nas bikin bi xêr? Tahirê Hecî Emînê Kinê, bavê Nîzam. Ser çavê min apo. Ya bo em dixwazin ku hebkê tu ji me re qala vî gundî bike. Gelo tu li vî gundî çêbû yan na? Kî ji we hat vî gundî? Bavê te bû, kalkê te bû? Em dixwazin bêtir ser çîroka vî gundî, tarîxa vî gundî ji te nas bikin. Walla Omera berê giş li Çetelê bûn, wezeîn. Ême hatin, bidayeta wê hatin Rehmetiyê bavê min Hecî Emîn hat Hemdaniyê û ji Hemdaniyê hatin vê derê ev erd kirrîn ji dêriya. Ji mala Hecî Hiso kirrîn. A teqrîben gund dor 4-5000 dolim e. Nêvî jê ereba ê mala Xidirê Dêriyê, nêviyê de me û merivkî me ji wan re dibêjin mala Eysê Hecî Silêman. Û bi Xwedê em di vir de ne û ez li vê derê ez li Ezam ez Têmirkî ez çêbûm. Emrê min bûyî teqrîben 72 sal. Ha. Emir giş be. Apo ku min ji te fêm kir yanî di eşîreyên hundirê vî gundî dimînin. Omeranê, mala Kinê û malbatek ji xwe dêrîn jî ku ereb in ew wesê xwe ji pêkhateyê me yê ereb in li vê mentiqê dimînin. Em dixwazin topraxa gund ji te nas bikin. Meselen ji aliyê rojava kîjan gundê, ji aliyê başûr, ji aliyê bakur. Em dixwazin vê yekê ji te. A, bi Xwedê Umm Ezam dikeve axir hed hedê Omera. Teqrîben Omera hema ji riya gi der ji Dirbêsiyê de re Hesekê û tê digê em axir hed li ser hedê Azîzan e. A, te dî qebîlê Kîkan dor 12 13 qebîlan e. Yanî Omera axir hed em ser Azîza ve ne. Qubleyî me bi şêriyê Azîzî ne. Çiyayî me Rihaniyeyê Mihemed Eliyê Hecî Dewrêşê Azîzî ye. Sefer, Roavayê Sefer û Sifêra ew jî Azîzî ne. Ê mala Hecî Dewrêş berê Smaîl di vir de bû, Smaîlê Hecî Dewrêş û qiyada Kîkan û Xitagê Kîkan û Begara pev ketin, qiyade bi xwe ne ji Cemala Axê întîlaq dibû, ji Sefer întîlaq dibû. 10 sar wê bi Qublet biçiyana, heft sar wê bi Roavat biçiyana, wanî ku şer yanî qiyada Kîkan bi xwe li Sefer bû. Ev hedê Omera. Wan ha em di gund. Gund jî dor deh 12 bîra lê ye. Hinek yanî nêvî şexal in, nêvî ne şexal in. Û umûr hema devş e. Ha, îdare dibe. Yanî ziraet, ziraet teqrîben ev du sal baş bûye. Wexta mazot tewfîr têkeve wela wê baş be. Mazot hebkî em mazotê re diteebin û û û ê zargê wî çûn û gund gelek jî hecirîn yanî kes nemaye ana teqrîben qey gund nehde mal lê mane. A yanî sê ribê gund ê gi çûn Dirbêsiyê ê gi çûne Hesekê ê gi zariyê wan çûne Kurdistanê yanî giş nemane yanî kêm mane. Ya bo min dixwest ku ez vê pirsê bikim jî ji xwe navê Me'dam yanî navekî erebî ye jî. Ev nav bi xwe ji ku de hat? Heger we negihaştin ser jî pêşiyê we ji wan re negotin meselen bav û kalkê te wan negotin ev nav ji ku de hat? Walla ev nav digo berê te dî cêr diwê Me'dam Me'dam yanî ezam yanî hestî li vê derê go li vê derê danîn Erebistan li vê derê û go pezê wan sare xelab ser wan dihatin go giş hema giş mir û hestî û di ber av mavêr çû navê kirin û Me'dam. Ew eslê wê ê Ebû Hemdana bû. Ebû Hemdana ew jî fuxdek ji ji Begara bû. A xwedî pîha wî ev navê bûye Umm Ezam. Ji xwe me ji çîroka yê jî ji te fêm kir yanî gor te bihîstî bi vî awayî hatiye avakirin. Ji xerî zîraetê wek got te ji me re got hûn xelkê vî gundî li ser çandiniyê meîşeta xwe dikin, tedabîrê jiyana xwe yê rojane dikin. Hûn kuleka xwedî nakin di hundirê vî gundî de vî warî de hûn kar dikin yan na? Bi Xwedê kêm bûyî. Berê hebû heta sitînata di çar malê çar heb zariyê Hemedê Kinê bûn. Her çar jî her yekê 300 400 mîl cem bû. Meîşet îtîraf bi erd nedikirin. Koçerî ew bû. Ê bi Xwedê anoka nema yanî serê malê dor deh 15 kuleka ye ew jî ji bona mast û ew zêde tune yanî ê ziraet e. Hinek hene jê wezifîne zariyê wan, hinek zariyê wan berra ne yanî ew pez kêm kêm bûyî, pez kêm bûyî. Apo yanî nerîna te dijî ev gund avakirinayê vedigere berî çend sal e yanî 60 sal hatiye avakirin, 70 sal hatiye avakirin teqrîbî yanî. Ev ev gund 70 sal, heftê teqrîben 70, 72 sal, 75 sal hatiye avakirin û mala. Saeta te xweş be, em gelekî memnûn im ku îro me te nas kir, em li gel te rûniştin. Ya ehlen û sehlen, ehlen. Merhaba. Ahlen ahlen û sehlen. Em dikarin navê te nas bikin bi xêr? Ebdurezaqê Hecî Emînî Kinê. Serçavê min. Apo em dixwazin ku hebkî ser vî gundî jî nas bikin. Destpêkê emrê te çiqas heye? Ev bû çend salê te tu li gund e? Gelo tu li gund hat dinyê? Tu li vê de çêbû yan na? Em dixwazin bêtir ji te nas bikin. Tamam. Wala em li gund çêbûn. Ez bi xwe li gund çêbûm. Emrê min dor 60 62 dayî. Arê. Ha sax. Û em li gund çêbûn, ji ewila xwe de em jî gundî ne û em bi xwedê em derneketine, bi ti dera jî neçûne. Erê wala. Apo wekî din jî meselen tu va emrê te 60 û dora 60 salî kêm zêde di vî emrê te derbas kir di vî gundî de te çi kar û xebat dikir? Emelê te çi bû di hundirê vî gundî de? Tamam. Û xwedê emelê me zîraet bû. Xwedê tu bawer bike hema me dest xwendinê berra da me bi dû zîraetê û traktor û ev karê zîraî me ti karê din nekirî ji zîraetê pêv. Ji ewliya xwe du berê ewil kulek milek hebûn pişt pes çû me zû dest bi hesin kirî. Xwest ez bi xwe ji ewliya xwe de ez di nav hesin de wek dibê ez Aha derase hebû, derase sê derase me kirî û firot û traktor heta anha va traktor cem me heye û hebek erdê me heye em birê xwe tev de em têne ne. Xwedê ev. Erdê te ji ber behsa wî kir got te kar û xebata tandurê wî dikir. Çend dolim bû we çi çand berê gelo ana hûn tişkî dişînin yan na? Xwedê berê cidî bû, eyamê ku tu dî cidî bû, cidî bû. Heqa îşet li dû çê nedibû. Em ji xwe re kemekar dikir. Traktor cem me hebû, em ji xwe re derdiketin, em diçûn berriyê, em diçûn mintiqa Reqayê a em ji xwe re wek dibê li wir me xwe îşeta me ji dû vî hayî bû. Û ana piştî ku me bîr ji nodî vir di me kolan bi xwe di bîr baş bû. Fetrakê di pak bû, car xerab bû. Ana bi xwe îsal du sal Baş bûyî min a Xwedê bêjî yanî hebek ev kêmayê mazotê me gelekî aciz dike yanî mazotê yanî an ev traktor li cem min ê traktora me 1070 mazotê du bermîla dixuriyê ez îsal çûm ya boka mazotê ji mir yek dan min def'ak dan min def'a ez çûm yaxî kanî ez divê ge me re her xwe bi ser hev dû çîk bike û eçqê çê bike ê min ji vî hey hez nakim ez derim derehan disekinim ya bo da da neda ez dimeşim bi rastî. Apo ev traktora te ji me re behsa wê kir tu tenê ji bo erdê xwe bi kar tînî yan ji bo erdê zarokê apanê te ê di gund xelkê gund yan na? Bi Xwedê me berê traktor zû di li cem me ji bo erdê me bû min ji xwe re pê kar jî dikir û ev ev xwe ana li cem me Xwedê ji bona me em ê bê yanî ji bo erdê me erdê me ne ew erdê pir em ê bê wele traktorekê peqas milyon em ê em dikev dest me dikeve ê ji salê çûn dê bi xwe nema dişixule mazot tune yî ka ez ê çi bikim ez ê her tune dibê tune yî traktora me jî mazotê dixwe yanî şixulê was biçûk in gimê wele îja ma sewat geracê dî. Apo erdê vî gundî yanî çend dolim e? Teqdîrî ye teqrîben yani. Teqdîrî Xwedê dor 4500 dolim teqrîben a mesaheta Umm Walla ma. Îja ev erd gelek tê şirîk tê hene yanî ne em tenê ne me wek dibêj deve guh e yanî ew erd sêr bê wê ê dêrî ye dêrî ji berê dil vir bûn eyamê berê em bên gund ew li gund bûn ev erdana ji em wan bi hevdû re wek dibê ê be hindik in yanî her kê ji me wek dibê em gund giş teqrîben evanê em li gund hinek jî erdê wan tune yê wed'iliyet yanî ne em giş xwedî erd in. Saeta te xweş be, memnûn im ku te îro mêvantiya me erê kir. Ehlen û sehlen, ehlen û sehlen. Bînerê me ji xwe anha jî em li gel jinekê rûniştine bi temenê xwe mezin e. Merhaba yadê. Ehla û sehla ya bo ser çava. Em dikarin navê te nas bikin bi xêr? Navê me Hemîda Hec Bekir. Ser çavê min yadê. Yadê ew bi xwe tu ji gundê Mu'damê yan tu li gundê Mu'dam zewicî temenê te çi ye em dixwazin ji te nas bikin emrê te çi ye? Na ez ji gundê Kerbetilî me, ez li Kerbetilî çêbûme. Belê. Eh. Bes tu li vê de zewicî? Ez li vê de zewicî. Belê. Emrê te bi xêr? Emrê min dora 65 sal e. Emir giş be. Yadê em dixwazin ku tu ji me re qal bikî destpêka te hat vî gundî, te çi kar û emelê di vî gundî dikir? Berî ku em vegerin biçûkanî yadê. Destpêka ku zatim vî gundî, zatim cem vî însanî ji xwe re avdan dikir û min jî xanîkek ji xwe re herrî merrîyê çêkir û çêlek xwedî dikirin û ev xwarin marin cêr dibir çolê û meîşeta xwe dikir. Ew xaniyê we çê dikir we ekî dib kelpîç we dibirî. Te kelpîçê wê dibirî we çilo dibirî em dixwazin ku nas. Min ke min û min û wî kelpîç birî riya û ne li mal ba min tenê ji xwe re çê dikir. Min tenê lê dikir, min tenê seyand. We av ji ku de tanî? Em zanin berê zehmetiya avê hebû. Av carna me ji xwe re ji bîrê min torê çolê tanî, carna bîra hêlê me ker girê dida, ce qantir girê didan ez ev gunda. Bes gundê bavê me Karabelê hebû. Tehdel min kirin min dan vî welata. Ka ji me re qala xweşiya mala bavê xwe bike, wê çi xweşî hebû li wî gundî? Mala bavê me em li Kerbetilî bûn. Alê Kerbetilî em ne wek ev zemana bûn. Me gişa şev hez dikir. Û kî bihata cem bavê me pera, mal, çi ba bavê min dida ehlê gund. Û em diçûn berriyê nav ereba, me dew dikila, me bêrî dikir, pez dikir. Ev karê me keçkanî ev bû. Bêriyê hûn diçûn kîjan mentiqê? Çiyayê Kizwana bû, Ebdilezîzê bû, çûn Dêrikê? Na em neçûn alî Dêrikê, em çûn çiyayê Ebdilezîzê. Em diçûn wir berriyê. Konê me sê stûnî bû, vegirtî bû, ereb dihatin, qehwa bavê min kutayî bû. Ev karê me bû. Me pez didot, me pez diqusand. Min jî pez diqusand ji min bava min, xwa min, bavê min, birê min me gişa. Ew meqesê pez we jê digot çi navê? Meqes in. Bavê min bavê min hevringê û me meqes. Me ji xwe re karê xwe dikir. Hûn çend roja bi rê diman heta hûn digihan Çayê Ebdilezîzê? Bes dora sibûekê digiyayê ê me keymûn bû, sibê me ba bi êvarî bar dikir, şeveqê em diçûn mixrib me li warê xwe datanî. Keymûn e. Teqrîban hûn çend meha li wê de diman yadê mehek bû, du meh bû? Du meh bû, sê meh bû hetanî pirêze derketana berrî îşk bibe em vedigeriyan. Yani teqrîba du meha sê meha yan du heyva sê heyva hûn li wê wê mentiqeyê diman. Ji pê ve hûn vedigeriyan vê mentiqeyê. Em vedigeriyan welatê xwe. Ya dê dema tu biçûk bû ew lîstikê wê biçûkanî hebû gelo we lîst bi hev dûr e, hûn xelkê gund çawa ne, berê çawa bû, ana hûn çawa ne ji hev dûr. Xwedê berê keçik û lawik li nav hev bûn hetanî vê şevê veşartokê dilîstin, bi dar pêlkê dilîstin, bi heftoka dilîstin. Xweş bû. Xweş bû. Ya dê di qosê berê jî hebûn adat û teqalîd hebûn, tiştin hebûn di şahiya de, di heflata de, di daweta de dikirin yanî ew tiştê hanî. Bi taybet di daweta de jî ku wextê diçûn bûkek dixwestin yan bûkek ditanîn. Yanî geleke tiqos hebûn em dixwazin van tişta ji te nas bikin jî. Ê bi Xwedê me mala ba bûkê diçûn bûk dixwestin û keçikê gund giş diketin taksiya û me diçûn ser wê çepka dixist û Xêlî û eba bi serê de dikirine wek kilîlê anha tazî bû û me wê tanî. Û me wê ser du behlîfa datanî. Çima du behlîf yanî delalî bû? Kursî tune bûn. Kenebe tune bûn. Ew çaxa ser du behlîfa datanîn û pîreka baweşîn bi dismal kalê dikirin. Stranê we çi bûn stranê we? Ew ja dihat zave dihat xêlî ser davêt û nuh wê çaxê ev zave didît ha. Yanî ne wek ê anha ser telefona û zave û hevdu bibînin hew. Kesekî bûk nedî heta xêliya wê bavêjin. Erê wela. Nesîbê xwe razî bû. Eh. Tu jî yek ji wan kesa bû. Ez jî ji wan kesa bû. Ya te ji xwe ana jî em dibînin ku em li hewşa rûniştîn maşallah hewşeke pir mezin jî tê de geleke heywan jî hene ji mirîşka wana gelo di kuleka wana xwe dî dike kulek li cem te hene pez? Di bizin in û di berxik in. Ez nikarim sîngan vekirî nikarim kar xwedî bikim. Bes sebra min bi wan hatî. Û mirîşk in û kebok in û ho. Selamet be ji bo te jî. Ji xwe em gelekî kêfxweş bûn ku îro me te dît, me te nas kir. Saeta te xweş bi ku te îro mêvantiya me erê. Ehle û sehle, hûn ser çavar hatin. Merheba apo. Ser çavê me ehle û sehlen û ji wir heta vê derê ser çavê me re hatin. Gelekî spas çavê te neyêşe. Apo em dikarin navê te nas bikin, emrê te çi qasê ye? Ez Heme Seîdê Hec Silêman im. Em hecî ne jî. Emrê me 63 sal e û bi Xwedê bavê me nesaxî gelek li me heye. Em derin ser textora jî em tişkî jê fehm nakin. Û Xwedê em Navê eşîra me tu dixwazî, tu gund dixwazî, em ê ji te muqabil. Apo me dixwest ku em vê pirsê jî bikin berî ku em herin navê eşîrê. Ji xwe tu li gund çêbûyî yan na kî destpêkê hat gund? Em destpêkê de bavê me û sê apê me hene. Di teqrîben di 52 da de yê a di wê çaxê de hatin gund ew ewilî Eslê wê ewilî ji Çetelê bûn. Piştî Çetelê daketin Tildîkê û ji Tildîkê hatin vê derê her kê ji xwe re ser dolma kirîn. Apo yanî gor min ji te fêm kir jî yanî meîşa we di hundirê gund de jî ser zîraetê dibe. Ser zîraetê yê bavê min û zîraet jî bi Xwedê her der re em paş der. Ne simad heye tona simadê dor hezar dolarî ye belkî te nekê bêtir bijî ne kêmtir e. Û kîlya genim jî bi 2000 û 2300 wereqe ye. Boka pirsek din apo hûn li Umm Adam teqrîben çend mal di vî gundî de ê meskûn? Vî gundî ane haliyen 20 mal in. Ji çar heb birê hevdû ne 20 mal in û gelek jê bi çola ketine baba di gund neman kesek. Çola kir. Yanî ana malê di gund de 20 malên jî ji xwe we ku me fêm kir jî ku gund diqesim ser du beşa du qisma ku qismek tê de Omeranê kîkanin xwe malakinê û qismek jî bo Hemdanin ku begarî ne bel asl gor me fêm kir. Wekî pirseke din apo jî yanî di dema hazir de jî hûn li vê de Qezê we heye, kulekê we heye yan erdê we heye hûn tê di kar dikin? Xwedê birê xwe re bêjim em nikarin tê di kar bikin. Em her du jî îxtiyar in û Xwedê zarok jî kesek tune ye. Yek li Kurdistanê ye ew ji ewliya ehdasa çûyî li berî ehdasa ew çûyî li wê derê û ê di jî camia dixwend ew jî çûyî û Xwedê ey me hepsê de jî ema teqrîben ez ji te re bêm ummî. Saeta te xweş bapo, em gelekî memnûn in ji bo te. Ji wir heta vê derê û ehlen û sehlen bo radya we û hevalê sûretçî û muqabelek ji ser çavê me re hat. Merheba. Ser çava ahlen û sehlen. Em dikarin navê te nas bikin? Nîzameddîn Tahir Muhammed. Ser çavê min. Ew bi xwe tu li vî gundî ev çend salê te tu li vî gundî gelo tu li vî gundî hat dinyayê yan na em dixwazin vê heşta. Li vir çêbû. Li vê de çêbû. Emrê te? Emrê min hema bûyî dor 45 şeş. 45 sal emir giş bi. Yanî em dixwazin ku nas bikin bi me tu li vî gundî jî çêbûyê. Karê te dikir, zaroktiya te em dixwazin ku hebkê tu ji me re qala vê yekî. Walla zaroktiya min ekteriyê wê li Qesrikê û Qasimiyê û li Hesekê bû. Kar dikir lê? Betal. Min li Hesekê xwend salekê da. Û jê pêvz hatim vê derê traktor û derase bû. Şwêrtî bû. Yani gor min ji te fêm kir te avdanî nekirî. Walla min nekî belkî salekê li meşqoq me kir. Yani heta ana jî tu di vî gundî de yê ji xwe em dibînin. Tu tedbîra mala xwe çilo dikî? Yani tu çi karî dike di hundirê vî gundî? Xwedê em tedbîrê çi dikin? Em deyn tînin, em dixin zîraetê û em car de wan pera li elemê vedigerînin û karê me ev e. Em perê xwe diguherin. Zîraet çawa bûye? Ez zanim êşa te ev e. Xwedê zîraet tona simadê kirine 800 dolar. Û mazot tune. Ne ez ê tenê ji te re bêjim. Tu bi ku dihere mazot tune. Û wekî din mazot heye ha teban pir e. Em dora cefafê di mewdû tune ye. Cefafa ev û di sal hatiye. Çawa dora wê jî heye. Eno va edî me hinek erdê edî girt ev du sal me bi zar kir nehat. Ji ber ku mûsim. Mûsim baran tune bû nehat. Û kuleka xwe dît kirine kulik cimin. Tune. Belê heye. Heye. Ji bo yanî kuleka jî ev bû çend salê te dixwedî dikin dixwazin vê yekê ji te nas bikin. Hûn çi didin wan gelo pirêzê we hene yanî em zanin jî ku fetreyekê di derbas bû di salê çûyînî de jî cih û ew genimê ku ku pez dixwin jî biha bûbû. Xwedê elef elesas elef dan hinek dan me û jê pê ve nema dan ku nema. Nixalê. Çi çêriyan nêvî mir a û nêvî jî xwe bi pûş û kayê qedan heya giya mûsimê. Saeta te xweş be, gelekî spas ji bo te. Sax be. Temaşevanê me ji xwe li vê de jî em digihên dawiya gera xwe li nava gundê Madam. Rastî em gelekî kêfxweş bûn bi naskirina xelkê vî gundî. Hinek zanyarî derbarê vî gundî jî ji xwe gundê Madam ew gundeke li başûrê navenda navçeya Dirbêsî ye. Derdora 20 kîlometra dikeve. Gundeke bi xwe ji deh eşîreyan pêk tê. Eşîreyeke kurd e û eşîreke ji pêkhateyên me yê ereb jî. Eşîreya kurd ji mala Kinê ne ku ew bilasl eşîreyeke Omeran e. Her wiha eşîra ji pêkhateyên ereb ew eşîra Buhemdan in ku ew beşeke ji eşîreya Begaran e jî. Bi xwe ev gund derdora 20 mala di hundirê wê de heye. Çargoşeya wê derdora 4000 dolim erd e. Ku xelkê vî gundî jî jiyana xwe bi tedabîra jiyana xwe jî derbarê çandiniyê dikin û xwedîkirina pez û her wekî dîtir. Em li vê de digihên dawiya xeleka xwe, li bendî me bin heftiya bê bi gundekî nû, bi xelekeke nû. Ta wê kêliyê hûn her şad û bextewar bin, bi xatirê we.